Hem Abdallah Rêveberiya Asayîşa Herêma Cezîrê ji xwe em niha li Haritayê ne. Nuqta ku hevalê me destpêkê li wir şehîd bûyî ew Şarê Elwehdê. Ji xwe di şexsê şehîd Xalid de em tevgera şehîdên tevgera azadiyê hemû jî bi bîr tênin. Rastî wa êrişî benda me ya kontrolê kir. Di encamê de heval şehîd Xalid şehîd bû. Roja sêşemê êvarî ev êrîş ser bendê kontrolê çêbû. Ji xwe em ti carî êrişî ti kesî nakin. Em wekî hêza ewlekariya hundirîn erka me ya sereke parastina civaka xwe bi hemû pêkhateyê ve em bikin. Ema ev çeteyên Dîfaa El Wetenî ev demekî dirêj e rastî dixwest tevlî heviyekê di nav pêkhateyên civakê de bike. Ji ber ku bi rastî ser çandeke talankirinê û diziyê hatine bicihkirin û xwe ava kene. Ema em weke hêza ewlekariyê erka me ya sereke em parastina civaka xwe bikin. Tiştê ji me tê xwestin her tim em civaka xwe biparêzin de ev civak jî di nav aramiyê û ewlehiyê de jiyan bike. Ji xwe niha milet jî niha di vegerihê malê xwe û ti yanî ti îdiayên ku dan kirin jî ku hêzê ewlekariyê hundirîn milet dikuşt yan dizî û talankirin jî dikir. Ji xwe ewlekariya hundirîn erka wê ku parastinê bike. Ne yanî ev tiştê hatin gotin jî ti esasê ji xwe ji wan re nîne. Yanî tişta bi rastî ez bêjim jî asayîşa me gelekî jî tekoşîna xwe kir û berxwedanî jî kir heta ku ev tax hemî jî rizgar kir. Niha bi temamî jî ev taxa Harititey di destê me de ye ji xwe. Xwe her du teref jî dirûniştin ji bo agirbest were îlankirin. Çend cara du cara agirbest hat îlankirin ya dema herî dirêj jî ji xwe hat îlankirin. Demê dihat îlankirin jî dîsa jî çeteyên Dîfaa El Wetenî ti ev biryara dihatî kirin jî binpê dikir wa êrîş dikir û ji xwe duh êvarê jî piştî bi temamî agirbest hat îlankirin wa dîsa jî êrîşî bendê me yê kontrolê kir. Ema dîsa çi kesê ku êrîşî me bike em wekî asayîş em ê parastina civaka xwe bikin. Ji xwe em jî bang dikin civaka xwe jî û çi kesê ku niha di nav di herêmê de jiyan dike em dixwazin her tim destekê bidin hêzên ewlekariya hundirîn da ku her tim jî civak di nav aramiyê û ewlehiyê de jiyan bike. Banga min em ê ez ba dikim gelê xwe hemû jî her tim bila zanibê ku în û hêza ewlekariya hundirîn wê parastina vê civakê bike. Heta yanî hevalê me gihan asta şehadetê jî û heta nuqte ku xwîna me de jî heye em ê parastina civaka xwe bikin ji ber ku erka me ya bingehîn parastin e. Asayîşê! Bijî berxwedana asayîşê! Bijî berxwedana asayîşê!